Bi silavên germ û hîviyên demên xweş hûn gelek bi xêr hatine demê lihevgihandina Kurdan, Kurd Connection. Bi wê hîviyê ku em Kurdan bigehîne ê ku serhatî û bûyerên li cîhanê diqewimin pêk biguherîn, Dexîlê Şemo ji vê rê ji Stûdyoya Dengê Amerîka li Washington DC dê digel. Di bernama îro de Şam û Heleb dibine meydanên şeran û Rojava ji dubarebûna rewşa Iraqê li Sûriya ditirsa. Romney rexneya tund li rêbazên dervên Obama digire. Konferansê salaneyê AIDSê li Washington hate gêran. Bizavkareka Kurd ji Kurd Connection re behsê sunetkirina xaniman li Kurdistanê dike û Êzdiyan di nav kêmaniyên oliyên Rojhilata Navîn de li Kongresa Amerîkî keltûr û kelepûrê xwe nîşan dan. Dîsan silav û rêzên germ bînerên Kurd Connection. Bizavkarên rikaberên rejêma Beşar Esed dibêjin hêzên ewlekariya dewletê helîkopterên ceng bi kar înane ji bo derxistina wan ji Şam û bajarê Helebê yê bazirganî. Bizavkar dibêjin serhildaya agir berda navendeka polîsan li nêzîk Helebê û şerên giran digel hêzên hikûmetê kirin li Hums, Hema û Dêrezor li demê ku Beşar el Esed hewl didetin deselata xwe vegerînte ser çendîn cihên serhildaya girtîn di demê heftiyekê de û serbaz jî hinartine Helebê bajarê bazirganiyê Sûriye. Li heman dem Tirkiye xalên sinûr yên bazirganiyê digel Sûriye girtine lê dibêjitin sinûr ji bo penabera dê vekirî bitin. Heta niha pitir ji 43,000 penaberên Sûrî xwe li Tirkiye girtine. Û li demê ku şer di nav bajarên Sûrî de gerim dibitin li Amerîka mezina karbidest hizra qonaxa piştî rûxandina rejêma Esed dikin. Dê pêdivî bi deselateke demkî hebit heta ku em bişên hilbijartin li wêrê bêne kirin û em dê bi hemî şiyana xwe piştevaniya hindê keyn. Her wisa dê hizra destûdarê parastinê keyn demê veguhastinê ku divê hemî partiyê Sûriya li demê veguhastina desthilatê hizra parastina hemî hevwelatiyê Sûrî bikin. Karbidestên Amerîkî pitir ketine xema çekê kîmyayiyê Sûriya ku rejêma Esed gefeya bikarînana wan kiriye li dijî hêzên biyanî. ئێمە بەردەوام دەبین لەوەی بۆ ئەسەد و ئەوانەی دەوروبەریشی ڕوون بکەینەوە کە جیهان سەیر دەکات و ئەوانیش بەرپرسیار دەکرێن لەلایەن کۆمەڵگای نێونەتەوەیی و لەلایەن ئەمریکاشەوە ئەگەر هەڵەی تراژیدی بکەن لە بەکارهێنانی ئەو چەکانەدا. ئەمریکا ئالیکارییا ڕکابەریا سووری دکەت bi berdestkirina dezgehên peywendiyan lê daxwaz ji bo berdestkirina çekan ji rekaberiyê re red kirine. Şareza bawer dikin demê hindê hatiye Amerîka alîkariya serhildayan biketin bo bi lez rûxandina rejîma Esed. ئەم قەیرانە هەرچەندێک درێژتر ببێتەوە پێدەچێ ئەوەندەش گەشەکردنی توندڕەوی لەگەڵدا بێ. CIA زانیاریان لەسەر سەرهەڵدان کۆم دکەتن و divêt piştrast bitin ew çekê welatên biyanî didene serhildayên Sûrî negehin milîtanên ser bi El-Qaîde ve. Komelên rekaber dixwazin Amerîka alîkariya damezrandina deverên bi silamet biketin di nav Sûriya de. ناوچەی ئارام لە ناو خاکی سووریادا ئێستا بۆ سووریاییەکان بە پلەی یەکەم دێ، کەس داوای هێزی سەربازی و دەستێوەردانی لەشکری نەکردووە. کاربەدەستên Amerîkî dibêjin pêkînana deverên bi silamet dê bibin bingeh ji bo karên çekdariyên rikaberiyê li dijî hikûmeta Esed. Û digel pêla tundûtîjiyên nuh li Iraqê li Rojava tirs peyda dibe ji ser jin û xwe rêxistina El-Qaîde û şerên tîreyî di nav Sûriya de. Cihên teqînan tarîtirîn rojên Iraqê tîne bîra me. Bajarokê Taciyê Sunniyan ku dikevte Bakura Bexda li wan hêrişa pitir ziyan gehiştê. Bajarê Sedir ku taxeka paytextê ye û bajarê Kerkûk û Mûsil ew jî bûne armanca wan hêrişan. Hefteya borî Rêberê El-Qaîde li Iraqê ragihand ku hêrişeka nû dest pê kiriye. بە دڵنیاییەوە ئەلقاعیدە لەو بڕوایەدان هێشتا لە ناو نەچوونە و بە دەرچوونی ئەمریکاییەکان دیسانەوە خۆیان وەکو هێزێک ڕێک دەخەنەوە. شارەزا dibêjin encam renge ev be ku bo demekê dirêj kêşeyeka tîreyî li Sûriye hebe û heta li Lubnana cîran jî komalên tundrê wekû El-Qaîde pitir dişarînin. Bîneran berbijarê Komarî ji bo hilbijartinên Serokatiya Amerîka Mitt Romney hevrikê xwe yê Demokrat Serok Barack Obama bi serneketinê di rêbazên hember Çîn, Rûsya û Îranê de xetabar dike. Romney ji bo kombûna salaneya şervanên dêrînên Amerîka behsê bazirganiya Amerîka digel Çînê kir û eve yekem gotara wî bû sebaret siyasetên derve. چین لە بازرگانیدا لەگەڵ ئەمریکا بە ئاشکرا ڕێگە دەدات لە پێشێلیکردن لە مافی چاپ و بڵاوکردنەوە و ڕێگەنەدان بە کارفەرمایانی ئەمریکایی بۆ کێبڕکێ لە بازاڕەکانیدا و مۆنۆپۆلکردنی دراوی بۆ بەدەستهێنانی قازانجێکی ناڕەوا. ئەڵبەتە لە بەرژەوەندی هەردوو وڵاتماندایە چین هاوپەیمانێک بێت بۆ جیهانێکی سەقامگیر و ئاسایش و ئیمە لە بازرگانیدا پێشوازی لی دەکەین. بەڵام فێڵکردن لە کۆتاییدا دەبێت بوەستێت. سەرۆک هێشتا نەیکردووە و نایکات، بەڵام من دەیکەم. کاندیدێ کۆماری گوت ئەو ڕێبەراتیکردنا ئەمریکا یا جیهانێ ژ دەست نادەتن. وی گوت divê em di mebestên xwe da rohn û eşkere bin û wî def havête hikûmeta Obama ji ber pêşniyaza wê bo kêmkirina xerciya leşkerî. Herwesa Mitt Romney daxwaz kir vekolîn bête kirin li ser îdiayên vedizîna zanyariyên hestiyarên parastina niştîmanî ji bo mebestên siyasiyên Serok Obama. Amerîka niyaz heye 25 ji sedê ji jimara vegirên HIV ku nexweşiyeke dibe egera AIDSê heta sala 2015 li Amerîka kêm bike. Karbidestên saxlemiyê gote konferansê nêvneteweyiyê AIDSê lêre li Washington ev armanc pişkeke ji stratîciya niştîmaniya rêgirtinê li HIV û divêtin welatên din jî vê stratîciyetê peyrew bikin. Stratîciya niştîmanî li dijî AIDSê pêtiviya girîngî û alîkariya bernamên kêmkirina AIDS û HIV xuya diketin. Karbidestên saxlemiyê dibêjin Amerîka di sê salên dahatî de 25 ji sedê ji jimara vegirên vayros û nexweşiyê kêm diketin bi rêka çareseriya vegirên vayrosê û zêdekirina çavdêriyê û bernamên taqîkirinê çunku êk ji pênc vegiran nizanin ka eger ew vegirtîne yan ne. Milyonek û 100,000 Amerîkî bi nexweşiya AIDSê ketine û her sal vayrosa HIV nêzîkî nîv milyon Amerîkiyan vedigirtin. Bînerên Kurd Connection li gora rêxistiyên nêvnetewî û biyanî û çalakvanên mafê jinan li Herêma Kurdistana Iraqê, rêjeyeke bilind ji xaniman hêşta zarok têne sunetkirin. Erê rastiya vê diyardê çi ye û ziyana wê li ser saxlemiya xaniman çend e? Me ev pirsyar arastey xanimeka bizavkara Kurd lêre li Amerîka kirin. Ev ev tişte yanî bi ewilêka gelek diyar nebû. Gelek ane min pê nedizanî. Bawer jî nedikir ku ev tişte di dev me yê hey. Bes jêder wekî Washington Post û Human Rights Watch Watch ser vî tiştî nivîsiye ku 60 sedê li kiçik Kurdistana Iraqê têne sinetkirin. Ev tişte Kurdistana Iraqê diçêt bît bes li Kurdistana Tirkî û Sûriyê ev tişte def wana nîne. Bes li def me heye sinetkirina kiçika. Ev diyarde ji kîrê wergirtiye? Kurda ji kî çawa wergirtiye? Kurda ev jî traditioneke bi xwe girt ji Afrika û hindek dewletet Middle East ev tişteyê kirî wek Misir ev tişte bi xwe ji wa girtî çunkî ne gelek dewletên Erebî vî tiştî dikin. Egleb Afrika û erdê wasat dikin û Pakistan û Efganistan û. Belê. Baş e Revîn xanim jêderên ku pitir behsê vê diyardê dikin çi ne? Yanî ev malûma ev ev zanyariyên tu ji me re dibêjî li kî derê te wergirtine? Tu li herêmê tu çiya Kurdistanê tu li gel xanima diaxivî yan jêderên te te cihê dî wergirtine? Jêderên min ji Washington Post min wergirtîne û gelek campaign jinayê çêkirîn ser ser vî tiştî ku bi rastînin. 2011 de jî heyva 6 2011 Parlemanê Kurdistanê qanûn qanûnek anî derixist ku ev tişte memnû kin bi rastînin. Yanî heye belê qedexe kiriye ew qedexe dikin. Heye belê. Belê. Baş ez tê digehem ku ev e rastiyeke û kes neşêt înkar ketin belê ji ber çî ev diyarde heye? Ev tişte dayî bû kiçê dikin da peywendiya zalama li dev kiçê nemînît ku zalam nevên û wekî dî dîv hizra wa der bêjin ev tişte şerîet e. Di İslamê de heye bes nizanin ku di İslamê de ev tişte nîne xelet e. Bes hêşta hizir kin ku ev tişte di İslamê de heye. Baş e xirabiya wê çi tişt e? Gelek xirabî tên xirabiya psychology gelek nefsiya kiçikê xirab dibît. Yê heyn pê dimirin jî. Wekî dî şelel jî çêdibît jê. Çunkî ev tişte ne ku dixtorek çêdiket an an êkê şeraza hema jineka bi emir mezin vebît vî tiştî bo kiçikê çêdiket. Guhdaran hûn dikarin vê hevpeyvînê bi dirêjî li ser malperê Dengê Amerîka temaşe bikin, www.voanews.com/kurdî. Û her lêre li Washington, Kobenda Azadiya Olan ya Nêvneteweyî li Kongresa Amerîkî li roja 19 meha heft pêşangeh ji bo nasandina keltûr û kelepûrê kêmaniyên oliyên Rojhilata Navîn rêxist. Navenda Amerîkiyên Êzdî cih tê de girt. Sê endamên Kobenda Azadiya Kêmaniyên Olî di Kongresê Amerîkî de ku ji 70 endamên kongresê pêk hatiye, endamên civakên Quptên Misrê, Behaiyên Îranê, Krîstiyan û Aşûrî, Êzdî û Mendaiyên Iraqê xwestin bo nîşandana keltûr, folklor û kelepûrê xwe di holeka Kongresê Amerîkî de. Serokê Kobendê Trent Franks, Komariyê Arizona giringiya naskirina van civakên oliyên resenên Rojhilata Navîn diyar kir. Wî got niha demek gelek giring e em ji bo azadiya olan rawestin pêkve, em heza azadiyê di buhara ereban de dibînin û êk ji wan azadiyên dibine egera tenahiya welatan azadiya olî ye. Brad Sherman, Demokratê Kalîforniya û Gus Billirax, Komariyê Florîda, ronahî xistine ser zehmetiyên civakên olî li Rojhilata Navîn û pêtiviya parastina wan weke erkê hikûmeta Emrîkî. Navenda Emrîkî Êzdiyan jî jimareka cilûberg û kelûpelên folkloriyên jiyana xwe ya rojane di dîroka xwe ya kevin de li pêşangehê danabûn û endamên navendê zanyarî sebaret bawerî û keltûrê xwe ji mêvanan re şirove dikir. Bi navê American Ezidî Center ez spasiya wan endamên kongresê dikim, ev pêşenge ji me re rêkxistî heta em kulturê xwe, ola xwe û civaka xwe bi Amerîkiyan bidin naskirin. Gelek giring e kongres pênasînê bi olên me diket û hêvî diket me biparêzit. Em jî keyfxweş bûyn ev tiştê berdest bînin vê derê. Bînerên li hevgihandina Kurdan Kurd Connection hûn dikarin bibin hevalên me yên Facebookê www.facebook.com/kurdconnection ev e emaila me ye kurdconnection@voanews.com û heta li hevgihandineka din em hîviya xweşî û silametiyê ji we re dixwazin.